Feqî û Tuma di nav wê xwezaya ku ruh pê ve vehatibû de dimeşiyan. Tuma bi qasî demekê fikra Feqî û bala wî ji ser vê xwezayê bû biharê re bihna wê hatibû guhertin û rengîniya xwe li rûyê dinyayê danîbû bi dûr xistibû. Bi meşê re ji nû ve dar û berên di nav eşqa vejînê de sermest bibûn. Nêrinên wî yê hezkirin jê difirûyan kişandin ser xwe. Çivîkên xwe ji derdorê çeng dikirin derek din û hey bi eşq dixwendin wek bixwazin kêfa wî ya ku bi hatina tuma re xera bibû lê vegerînin. Ji zozanan xwe berde Cizîra Botan, dergûşê evîn û ilmê. Ji nav pozê çiya bihurî bûn, niha li pala çiyayê dimeşiyan. Wextê limêja nîvro bû, ji bo limêja limêja wî lê neçe feqî bi lingên xwe re xeyîdî û lezan da ku bigihîje ser kanikekê û destmêja xwe nuh bike. Tûma tim bi qasî deh gavekî li pey wî dimeşiya. Hilma wî hatibû ber wî û dilê wî ketibû cih ku Ew ê kes nema karibe dest wî bide. Xwe ji wê hîsa hîsa ku bi derketina rê re bi wî re ava bibû, rizgar kiribû û dimeşiya. Lê Feqî bi derbekê re lezandibû, nizanibû bê ka çima bi carek re wisa dilezand. Loma hebekî navber ketibû nav wan. Gava ku dît Feqî li ser kanîkekê rawestiya û ew jî destmêja bigire, ew jî li cihekê xwe sekinî û rûnişt. Hebekî ji feqîr dûr ketibû, nexwest di destmêjgirtin û li mêjê de wê vê wên mavberê bigire û nêzîkî wî bibe. Paşê ew fersend dît û ji bona ku desta desta xwe destava xwe bişkîne hebekî din ji bi wî dûr ket û hat xwe bi nava deviyê nava deviyan de berda erdê. Gava feqî feqî rekata dawî dikir û dikira li mêja xwe biqedanda deng bi tûma ket. Dikir hewar û bi hêla wî ve direviya. Ji bilî dengê wî dengê çend kesên din jî dihat. Ji tûma re digotin hey gidî felehî heram tu ket destê me. Ma êdî xilasiya te ji destê me heye ka bisekine nereve û me me nebitilîne. Em li ezmanan li te digeriyan Tu li erdê ket destê me, hey gidî sext sextekarê zexel, bisekinin rezîlê rezîl nereve. Feqî şehadeta xwanî silav da û ji ser ebakê xwe yê ku ji dêvla şûjdeyî rêxistibûn rabû, nêrik û tuma bi helkê bi helke helke tê, çawa hat xweş avêt paş çawa xwe avêt paş wî. Feqî li wan xortên ku dane pey tumanê rê got, hey Hey li we xortên serserî, ma qey hûn ji Xwedê natirsin? Hûn çi ji hûn çi ji vî erdê Xwedê dixwazin? De vegerin herin bi rê bi rêya xwe de. Xortên ku derketibûn neçîrî û qefesên qefesên kewa di destê wan de bû, di cihê xwe de sekinîn. Feqî nes feqî nas kiribûn, gava ku tuma xwe avêt dexlê feqî zanîbû ku divê li tuma biqerin û herin. Tûmaja tirsa mirina ruh ruh tirsa mirinê ruh jê kişiya bû helkelka helkelka jê dihat. Piştî kêlikekê qudûmê wî nema şixulî, çongên wî fisiya û xwe berda erdê. Sînga wî ji ber revê û ji tirsa mirinê diavêt. Gunehê feqî pê hat. Rûnişt û ji bo meşê xwe rûnişt û ji bo meşê xwe giran kir li wî li wî nerî û got. Çê kiro bi xwe kiro, xera kiro bi xwe kiro. Tu doza çi li xwe dikî tûma binerte dinya alem giştik kirine neyarên xwe ma tu ne gunehî. Deng ji tûma çê nebû li ser vê feqî ji peyva xwe birî û tevlî bêdengiya dinya dinyayê bû. Gava ku fehm kir behna tûma hatiye ber wî rabû ser xwe û meşiya. Tûma jî rabû dad û feqî ber bi oxira xwe ve meşiyan.